Dem baş bînerên me yî hêja. Bi xelekeke nû ji bernama we yê serpêhatiya malikê îro em li pêşberî we ne. Îro em li bajarê Hesekê ne. Em ê bi hevdû re derbasî malbeteke koçber bibin. Ev malbat jî ji Serê Kaniyê ne. Em ê bi hevdû re Serê Kaniyê ji nêz ve nas bikin. Her wiha jiyana wan, jiyanik çawa derbas dikirin, him berî dagirkeriyê û him di rewşa koçberiyê de. Em ê berxwedaniya ku di wan rojan de ew şervan dane destpêkirin li dijî dagirkeriyê, em ê bi hevdû re bibihîsin û bi we re jî parve bikin. Heya dawiya xeleka me bi me re bin. Yadê em spasiyê te dikin. Îro ev derfet çêbû, em derbasî mala te bûn, em him bûn mîvanê mala te, him tu jî bû mîvanê bernama me. Yadê destpêkê serî de em dixwazin te nas bikin, nav paş navê te. Navê min Helîma Ehmed Mihemed ji bajarê Serêkanî. Ser sera ser çava. Tu nefsî bajêr ne ne ji gunda Na na nefsa bajêr de me. Nefsa bajêr. Yadê em piçekê behsa Serêkaniyê bikin. Ev nav ji ku hatî, çima nav lê hat kirin Serêkaniyê? Serêkaniyê hingîn berê ew neb'ê avê tê de hebûn navê kirin Serêkaniyê. Yanî em dikarin bêjin bi kaniyê xwe navdar e. Bi kaniyê xwe navdar e û dibê waş û kanî jî aş berê aş û li ser avê hebû aş û waş û kanî. Kirin waş û kanî. Eh û kirin waş û kanî. Yadê kanî teqrîben em dikarin bêjin çend kanî tê de hebûn? Walla yanî tiştê em em giyanê yanî dora pênc kaniya wan tê de hebûn. Pênc kanî. Jê dihat vexwarin ne? Xelkê vedixwar jê. Erê ava şêrîn bû el ser xabûr bû ava şêrîn bû. Û wextê meselen bihar çêdibû tişt çêdibûn diçûn ber wek seyranan derdiketin. Erê seyranan erê. Belê. Yadê niha serê kaniyê te dî her civatek Kurda û her deverek adet teqalîdê xwe cuda. Em bêjin Efrîn cuda, Qamişlo cuda, serê kaniyê jî heman demê. Di alê adet û teqalîda de civakek çawa bû serê kaniyê xelkê wê? Walla civakek xwe girtî bû, civakek wek hevî bû di navbera me de. Yanî navbera bi şekil am de yanî ferq û cudatî di nav me tune bû. Belê. Yanî em bi şûna re bi hevdû re bûn, bi şayar bi hevdû re bûn. Em bi her tiştê xwe bi hevdû re bûn. Roj van de got yek însanekî di cem te di haletê dimir berî ku xwedî werin cîran lê vedhewiyan. Belê. Yanî danûstandinek xweş hebû. Danûstandinek xweş hebû, pir xweş bû. Belê. Yadê piraniyê xelkê serê kaniyê tu dî ereb jî ez bawer im dûr de jî hene. Hêjmara herî zêde ê kurda bû yan ê ereba bû? Walla hejmara kurda vê taliyê kêm bû. Hejmara kurda zêde bû bes ama di vî şerê 2011 de kurd koçber bûn. Piştî şer. Piştî şer de. Wekî din pêkhate yê din tê de hebûn? Çeçan tê de hene, Ermen tê de hene, Aşûr tê de hene, Siryan tê de hene, her netew tê de hene. Hemî netew dûr de hene. Hemî netew. Yani ana bi nesbe ji bajarê Serêkaniyê re ji her bajarê ku di Rojava de tev yani netewiyê pir bûn. Û bi hev re çawa bûn ev pêkhate? Em bi hevdû re kêf xweşî bûn. Tiştek tune bû. Wextê meselen cejnê van hebin yan şahiyên van hebûn hûn diçûn hazir dibûn? Erê em diçûn e. Yadê we cejnê xwe çawa pîroz dikirin? Niha te dî meselen jin taybet jin wexta cejna qurbanê yan jî cejna remezanê te dî berî hazirtiyê cejnê tê kirin wek şêranî kulîçe tê çêkirin. We çawa dikir wê çaxê? Di dema bey berê de yanî me kulîçe çêdikir rast e tey dibê tey riya kulîçe hebû riya çekşo hebû te riya êdiyê jî tey hebû. Bes ema ji ji 2011 û vir de me ne îdî û ne teyt ve tiştek çênedikir. Şêranî ma şêranî me çênedikir. Yani ne derfetên ne derfetên ku mere tê de têt îdiyê çê bike. Ne wekî berê. Ne wekî berê. Berê xwe berê zêde yanî şopîner tê de hebû te yanî kevne şopiya me berê tê pir tê de hebû. Bes ema piştî wê re. Me nema çêdikir. We nema çêdikir. Û cejna Newrozê cejna herî pîroz ji bo Kurda we çawa pîroz dikir? Wala cejna Newrozê a herî serkeftî li cem e cejna Newrozê bû em diçûn Newrozê. Erê ji tu ji me re wek tefasîlê wê hewel bidî we çawa dikir beriya bi rojekê beriya bi demekê we fîstan çek didirûtin? Erê me çekê kurdî me didirût em bi hezretiyê xwe dikir em diçûn berê em diçûn çolbestan berî gol serê kaniyê çê bibe em diçûn çolbestan sêgira bes piştî gol cem me di 92 da di li cem li serê kaniyê çê bû bi xwe ez wê çaxê di komê de bûm. Tu di komê de koma çi bû? Koma Serhildan bû. Destpêkê me. A strana bû ne? Debekat bû, stran bû, mesreh bû, şano ev giş bû. Em giş ez gişî de bûm yanî. Di her beşî de min ciyê xwe li wê derê digirt. Wê derê jî piştî Newroz li cem Serêkanê çêbû nih navê kirin serhildan. Tê berê ev komê wekî dinê têre bû ti carî koma vana tê çênebû. Belê rast e. Navê kirin koma serhildan. Koma serhildan. Serê xwe di wê derê di wê demê serê xwe tê hildan. 92 da de. Teqrîben çend sala te cî di nav wê komê de girt? Du sala. Du sal tu tê dima û derdiketin. Ya dê berê te dîrê cî ma behs nedihîşt cejna Newrozê were pîroz kirin. Belê rast. Tu tu car meselen we pirsgirêk di vê alî de te jiyan kir? Belê. Di wextê em derdiketin bi rovatê Newrozê em em hema teqrîben di bajarê Serê Kaniyê de em her saetekê li malekê bûn. Tê yanî dihatin digirtin ser wê mala hanê me xwe di viyalî û viyalî davêtin em diçûn ciyekî din ê me bi rovatê xwe çêdikir. We xwe vedişart. Me xwe vedişart. Em carna derdiketin gundê gundê Eyn Hisanê wan ekteriya em derdiketin gundê Eyn Hisanê me li wê derê bi rova dikir. Dûra heta roja Newrozê. Heya roja Newrozê êvara Newrozê jî em derdiketin em diçûn gunda gundê Hêla Dirbêsiyê wan sibeha Newrozê em ji gundê Hêla Dirbêsiyê em derdiketin rast em dihatin ser mesrehê. Û di roja Newrozê de ti pirsgirêk dernedixistin? Belê çav. Çi dikirin wek çi? Yanî nedihiştin nedihiştin Newroz çê bibe yanî qedexe dikirin. Digo yanî ew komê wekî dinê jî di tê îşê xwe ji wan netanîn. Belê belê. Ew komê komê eva min ne çê bû yanî gelek pirsgirêk çê çê dikirin ji me re. Yanî muwelid vedimirandin nedihiştin em muwelid tê dikarebe wê çaxê Kom dûrî gunda bû. Rast e. Netiştin em welid wan bibin. Carekê hevala çûm welid anî tê jina çûm welid anî û hikûmetê hat êrîş wan kir. Li wê derê serê çend heba şikenandin û weldê xwe anî me Newroza xwe pîroz kir. Lê dîsa we yenî Me dîsa Newroza xwe pîroz kir. Belê. Ya dîn ha serê kaniyê Di alî xwezayê de çawa bû? Mesela tiştê herî zêde tê dihat çandin wek çi bûn? Di mentiqa Serêkaniyê de pembo, genim, garis, cebeş, bexçe yanî her yanî erdekî zîraî ye û li wê derê mentiqek zîraî ye. Ji her mentiqê zîraetir e û zîraetiya wê xurt e. Yanî wek pembo wan tê de dihat çandin nacih derdiket serkeftî dibû. Pembo, genim yanî her tiştî wê baş nacih derdiket. Serkeftî bû çi di aliya de serkeftî bû. Baş e. Û dar tê de dihatin çandin? Dar jî wek çi dar diçandin? Dar yanî ê di me di hewşa de darê hinara bû, darê tirî bûn, darê xoxawan bûn me çandin eh. Av şêrîn bû çê dibûn eh. Ê we bi xwe erdê we hebûn li wir? Na. Tune bûn. Tune na. Û ya wek meselen erd we kirê nedikir we tiştê de nediçand? Na em felah bûn em diçûn felehtiyê. Belê. Ser meşrûa em diçûn felehtiyê salê li cem hineka bû. Ya dê malbata we hûn çend xwişk û bira bûn? Malbata me em çar çar xwişk û şeş bira bûn. Şeş bira maşallah hêjmarek baş e. Ew jî ew jî di jina ne jinek. Ji di jina bavê te di jin birin. Bavê min di jin aniye rast e. Û nav hevdû da pirsgirêk hebûn lê û hevdû ra. Em berî em çê bibin bavê min ev cam û camên dinê ji hevdû cida kirin. Ji kevin de wextê camanî zarokê yek di du çêbû ji hevdû cida kirin. Herêkê malê wan başqe li hal bû. Yadê em dixwazin behsa zaroketiyê te jî bikin. Wextê tu zarok, wextê tu ciwan meselen te çi dikir? Çawa derbas bû? Walla ciwantiya wê çaxa henî em me tu ciwantî me nedît. Em bi rû pê ditêt me got jî em li mesleha bûn, li pembiya bûn, em li çola bûn. Yanî bê zaroktiyek me bi kêf û xweşî derbas kir wiha tune bû. Rast e. Her tim yenî ked ked tê de hebû. Keda belê ji biçûkanî di me ked dayî heyanî anha. Erê. Te dî niha meselen wextê dema berê wek çandekî bû jî keçik di mal de tiştê desta çê dikir wek em bêjin wek cihêz jî cihêzê bûka jî hebû ew tişt jî çê dikin. Te çê dikir ev tişt? Na. Te çê nedikir? Na me çê nedikir. Wan vala niribûn ku em çê kin. Belê. Yadê tu xwarin navdar li ba we Serêkanî hebûn te dîn ha ba me meselen xelk ba xelkê Efrînê wek em bêjin bûrane heye ew xwarinana pir navdar e di wê civakê de. Li ba we Serêkaniyê jî xwarinek navdar kevnar hebû? Walla xwarina kevnar a ku yanî milet jê hez dikir ew kutirk in, kutayî, şamborek e ev bûn. Ev bûn hatin çêkirin. Ev çêkirin. Ya dê serê kaniyê de ti ciyên dîrokî kevnar hebûn wekî şikeft meselen em bêjin ciyekî eserî. Şikeft wan tune bûn ciyê eserî hebû li Til Helaf hebû. Til Helaf. Til Helaf û li serê kaniyê jî li Xeraba hebû. Te ti carî Til Helaf dîtiye? Ma bajar nêzîkî bajar Belê hûn çûne. Wek çi tê de hebû? Em dixwazin tu ji me re behsa wê bikî. Ê walla gelek dibêjin yanî em diçûn wê derê jî em diçûn em nediçûn yanî cihê dîrokî. Em diçûn yanî werê ziyaret me ziyaret wan dikirin yanî digot berê vaya hanê tê cihê kevnareyê gir bû. Digot kevnare tê cihê kevnare di wê derê de heyî. Timsal ma timsal in nizamê çi ne tê di wê derê de hebû. Til Helef e navê. Til Helef de. Ya dê wexta meselen havîn dihat, zivistan dihat. Yanî we çawa diqedand? Meselen rojên xwe, şevên xwe we çawa diqedand? Walla rojê xwe, şevê xwe me adê diqedand. Me bi kêf û xweşî wê ca, me bi kêf û xweşî me derbas dikir. Belê. We mûnet wek çi we digirt li wir? Mûnetê malê? Mûnetê malê me penêr çêdikir, me mireba çêdikir. Me ava behcana. Karê destê wan çi dikir? Me pel me pelê reza me dadigirt me çê dikir. Yê we tune bû bes we dikirî we çê dikir? Me giş dikirî me çê dikir. Pezê we jî tune bû? Na pez tune bû. Belê. Ya dê dawetê we çawa derbas dibûn? We dawet çawa pîroz dikirin? Dawetê me xweş derbas dibûn. Dawet wextê te riya berî bûkê bîne jî tê me hefle li ber derî çê dikir. Û riya dawetê jî em diçûn salê me. Dawet çê dikir û bûk dihat. Bi kêf û xweşî û bi seyran me derbas dikir. Tenê rojek bû ne dawet. Te dî berê hin adet teqalîd hebûn mesela heft roja, sê roja. Bawa ev tişt hebû lê nebû. Berê berê digotin hebû bes ana di eyamê ku em gihaştê nê tin nebû. Eywa wê çaxê tin nebû. Wê çaxê tin nebû. Ew êvara têt êvara hinê têt werê hifla ku çê dikirin û jê pêv diçûn salê riya dawetê jî diçûn salê mûk danîn û dihatin. Ya dê meselen em bêjin mişkilak yan pirsgirêkek derdiket di malbetekî de yan tiştekî de çawa ew pirsgirêk çareser dikirin? Wellahî yani ew pirsgirêka gi zêde yani werê bê wek bê xwîn rijandin û hevdû bikujin û vaya hanê em negihaştin wê de heya ku em cê gihaştin tune bû. Na tune bû yani şerê adî bû normal bû nav cîran cîrantiyê şer dikirin ji bo tiştin miştin ji bo zarokekî ji bo kevirekî ji bo tiştekî ev bû. Û meselen ge mişkilek derdiket wek mezinê wê derê diketin Meselê û çareser. Erê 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 cana me cana wala hin cîran me bi xwe bi xwe me hevdû razî dikir û me nedihişt yanî berfireşî bibe. Erê. Yanî mesela mişkila ki di nav we de derdiket we di nav xwe de. Nav xwe de e cîrantî bi xwe bi xwe yanî em diçûn me digot ev kêmasî ev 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 kêmasî me hevdû bergeran. Û we nedihişt mesela roj têkevin navberî we mesela hema Na na hema deqê de. Hema wê deqê de. Ya dê çend salî bû tu zewicî? 20. 20 salî daha temenek baş e jî tu tê zewicî. Piştî tu zewicî tu dî wextê mera keçik ne wek piştî mera zewicî mesuliyet jî giran dibe. Wek çi ferq kete jiyanê te? Walla ferq mesuliyetî ket stiyê me re. Di wextê me re di mala bavê xwe de bi qîz be tu mesuliyetî ji me re nayê xwestin. Ji xwe me re serbest in wê çaxê me re derekî de me re narekî derê me re serbest. Ama got me re dizewicî Piştî tu zewicî te jiyanek çawa derbas kir? Walla hîn jiyanek wek jiyana a qîzanî bû. Em ro pêrî dîsan em li çola bûn û mesleha bûn li dera bûn. Zarokê te çêbûn? Zarok çêbûn eh. Çend zarokê te hene? Çar lawik û du keçik. Çar lawik û du keçik ana giş li vir in? Na. Mizewecin di dil kampa Talay'in û keçikek ew jî li wê derê yî, keçikek mizewec hatî Amûdê ew jî li Serêkaniyê bû hatî Amûdê û ev lawikê min û bavê van zarokan. Ana ew vê derê ne û li Hesekê ne. Ew jî xwendin lê nexwendin. Wellahî xwendina xwe dîtin. Xwendina xwe nedîtin. Ev layê me vê Ocalan sefê 80 feslê ewil çû. Yani teyt ji destpêka medreseyê de ji sefê ewel de timî ûla li ser medreseyê derdiket. Yani pirsgirêk diket orta mudîr û a mamoste de. Digot çir navî Ocalan e hûn yani hûn werê wî jê hatî dikin. Erê. Heyanî sefê 80 xwend û sefê 80 pê feslê ewil xwend û jê pê çû carna dihat wek te digot te digot wal ser wî hacizî li filan derê li filan derê çentê xwe dibir û diçû ama neçû medresê. Belê. Erê diçû ji xwe digeriya. Û yê din çawa bû? Û yê dinê jî yek sefê pênca xwend û yek jî sefê hefta xwend. Û keçika min mezin sefê hefta xwend bela di madak erebî di kêm anî me kir nekir nema xwend. Me me xwe me zarokê xwe me gelek cînî xweş bi dest me diketin em ji bo xwendina zarokê xwe em neçûn. Me digot bera zarokê me ji xwe bixwînin, ji xwe pêş bikevin, ji xwe zana bibin. Ê me heye em me em tiştekî em nizanin, em umî in, me nexwendî û me ne tiştek dîtiye. Me digot bera zarokê me gunê zarokê me nekevstiyê me. Heyanî îmkaniyetê me hebû jî me dixwestin zarokê me bixwînin ema piştî gil me giyan wan nema xwend. Nema wan ji medreseyê jî derxist. Rast e. Mesela em bêjin jinek bê yan jî mêrek bê ger nexwendibe piştî dizewicê dixwazî zarokê wî bixwîne. Erê rast e. Rast e û him poşmam dibe jî ji ber nexwendiyê. Belê. Belê. Yadê niha di alî dirûtinê çekan de tu çekên wilo meselen girêdayî civaka Serêkaniyê hebûn? Wilo taybet yê Serêkaniyê. Em dibêjin weke çand çandek. Çekê kurmancî bûn. Kiras û paş bûn. Jinê mezin çekê wan kiras û paş bûn û ew kitan bû dismal didan serê xwe. Dismal didan serê. Ew çand hîn maye lê hatî guhartin. Walla li cem hinek jina maye hinek jinê tê ê temen mezin hinek ji wan maye. Û ê dinê jî ev cahilê ê vê talîgeş giş bûne pantolon û çekê adî û Rast e ev. çekê normal li xwe dikin. Rast e ev nifşê nû ana hat guhartin. Tu pê nêşê vî tiştî wextê em dibînin mesela ev çanda me yanî tê wendakirin. Walla çanda me ji xwe çanda me wenda neba jî em nedigeştin vê merhelê. Belê. Çanda me çû me her tişt me çanda xwe bi xwe me xwe ji bîr kira. Em ser adet û teqalîdê rojane em meşiyan meşiyan. Heyanî me çanda xwe wenda kir. Rast e yanî gerek ev tişt neba lê em piçekî gihiştine vê astê. Rast e. Rast e. Di vî alî de dixwazî tiştekî bêjî mesela. Çawa yanî? Mesela ji bo parastina çanda xwe di alî cil û berga di alî her tiştî de. Walla însan çiqasî parastina cil û bergê xwe bike û xweştir e, baştir e. Yanî meril çanda xwe vegere lê vegerîn hebe çêtir e. Yadê niha te dî me behsa cejna Newrozê kir, te jî cî xwe di nav komê de girtibû. Wextê tu tevlî komê bû, te pirsgirêk kişandin di vî alî de. Kesî ji te re got mesela di malbetê de tevlî nebe û na. Na na. Kesî rê li pêşa te negirt. Ez û xwe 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 min nîkar ez û xwe xwe min her du tevlê bûnê. Kesekî astengî ji me re çênedikir. Leno wê çaxanê erê tirs jî tê de hebû tê wê çaxê rejîm li ser niga bû wê çaxê rejîm peyva rejîmê pey bû. Rejîmê nediş nediş însanekî bi kurdî biştexile. Rast e. Em em tevlê bûnê. Ez û xwe xwe bûn mala apê me keçika wan û her du lawkê wan em tevlê bûbûnê. Em giş bi hev dûr em di komê de bûn ê ê bajarê Serêkaniyê bi xwe bi xwe. We ev biryar çawa standiya dê wextê we zanî mesen komek heye û Walla wê çaxê hat ji ber ku va komek heye tê heval hatin ku vay tê temê komekê li Serêkaniyê em ê ava bikin hûn hazir in me got temam em hazir in. Û kom çêkirin û em tê di beşdar bûn. Ê govend û stran. Te cî strana da jî cî girtibû? Min di strana de cî girt, min şano de cî girt, min dîlana de cî girt. Wekî stranê we digotin tiştek di bîra te de nemaye. Mesela navê strana tu piçekî ji me re jê bistrê wek meqtekî biçûk. Wellahî nemay. Şûyê. Navê strana jî di bîra me di bîra. Ma va nû ji nod û di dad û heyan hama. Va ev sî salî me mizewecin û va ev 15 sal jî ev şer û ser serê me dihatî me her tiştî xwe ji bîra kir. Belê ji xwe êş û zehmetî yanî bandora wê dixtekî li ser însan dikin. Însan her tiştekî ji bîr dike. Ya dî di milê tenduristiya te tenduristiya te baş e. Tu tu pirsgirêka dikişînî jiyan dikî? Na. Bes cana te şebih şeqîqa bi min re ye. Ez cana wer her fetrakê piştî fetrakê ez wer serê bidêşi. Anha di baş salî şîn de çongê min dêşin. Çokê te dêşin. Çongê min dêşin. Xwedê rehetiyê bidê. Sağ be. Yadê niha piştî koçberiyê te dî yanî koçberî rewşek pir zehmet e pir giran e jî. Tu bêhna xwe bi çi derdixî? Mesela hinek hene bi çandiniyê hez dikin bêhna xwe bi vê yekê derdixin. Tu çawa dikî li vê derê? Bi Xwedê ez bêhna xwe ez ez li vê derê ez derdixim. Bi nav van darmaranê hanê li hundir bi zaroka. Yanî tey kes bes li dor me tune jî. Rast e. Yanî carna carna yanî her ji deh roja 15 roja ez carekê dirim xeyemê waşûkanî dirim xeyemê telaya. Ba keçikên xwe. Cem keçikê xwe cem zarokê xwe. Belê. Ji leno malbata me giş li wê derê ne. Belê tu bêhna xwe vê tiştî derdixî. Yadê te dî piçekê behsa şerê û ezmeya Sûrî bikin. Te dî me ji nêz ve serê kaniyê nas kir, di alê edet û teqalî de da him jî çawa cejnê xwe pîroz dikirin, derbas dikirin. Di alê her tiştî de me serê kaniyê nas kir. Bi rastî yanî dîsa ez dibêjim her deverek Kurda taybetmendiyên xwe cûda hene û xweştir hene. Girêdayî wê civakê ne, wê xelkî ne. Em piçekê behsa şer bikin ezma Sûrî. Te dî wexta 2011 de dest pê kirî heya em bigînin niha yanî xelkê Kurd û gelê Kurd di êşê re derbas bû. Wexta rejîma Be'es jî û rejîmên dîtir jî yanî her Kurd para xwe ji êşê jî standin û hem berxwedaniya xwe jî berdewam kir û dane meşandin. Em dixwazin nas bikin wexta destpêka ezma Sûrî yanî serê kaniyê çi kişand dûr de, çi krîz dikişandin? Destpêka 2011 de şerê Serêkadî tê nîzamê got derkevin, wê çaxê tê got bera nîzam derkevin, nîzamê got em dernakevin. Xelk ji nîzamê got. Rêxistinê wê çaxê tê ilm ji wan hat got tê bera rejîm ji vê derê derkeve, vekişe. Rejîm venekişiya Serêkaniyê dagir kirin, hatin êrîşî Serêkaniyê kirin wê çaxê 2011 de. Şerekî şer li wê derê çêbû yanî şerekî me ti carî me yanî me teweqe nedikir me şer ser serê me derbas nebûbû. Yanî însanekî ku devançak wî hebû belkî di minasebake nîzamê de belkî wî biceribanda biteqandaya. Yanî me dît hawin, midfeî, qazif yanî her hewayekî êrîşî serêkaniyê kir. Zehmetiyê serêkaniyê di wê çaxê de me zehmetiyê nan me nan tin nebû. Nan ji Amûdê dihat. Wê çaxê dihat dikanekê li wê derê. Em li wê derê em di em diçûn carna walla saet 12 bû 12 û nîvê bi şev em diçûn em diketin dorê de heyanî saet heşt seyara nan dihat. Heyanî saet neh neh û nîv deh heya me nanê xwe distend em diçûn nan jî wê çaxê her şexsek rebtak bû. Îja em malbat em sê heb carna çar heb em diçûnê Ji bo herekê rebtakê ji bo têra me bike heyanî adinê rojê carna nan tune bû jî nedihat. Em diketin dalda de daldê dîwara de vizviza gula bû gula ser serê me diteqandin dihatin çaxê şer bû. Şer bû nan ji hêla dirbêsiyê dihat dihat wê derê dikanekê me nan em dihatin wê de me nanê xwe ji wir digirt. We xwarinê xwe çawa peyda dikir? Walla xwarinê xwe me xwarin tune bû. Xwarinê xwe tiştî ê ku li malê tê em wê çaxê ne ji meslehê hatibûn. Em li hên li meslehê bûn yanî me hezirtî xwe dikir me digot em ê werin malê. Keçika birê min lê xist got welle got wa îşev çete derbasî serê kaniyê bûne got serê kaniyê dagir kirin. Wê çaxê li nîzamê xistin hatin nîzamê xistin wê çaxê tiştek di orta wan û hevala tune bû. Îca piştî nîzamê îca nih Dor qulpî ser me. Em dikarin bêjin wexta rêcî molo kirî êrîş kirî yanî xelkê Serêkanê jî xistibû dorpêçekê weke hîsarek fird kiribû li ser ne? Erê erê yanî ê ehlê Serêkaniyê ma çi bû feqîra keda piya bû. Belê. Keda xwe piya bû li erdê hinek ê erdê wan hebû tê meşrû me meşrûê wan hebû keda piya bû. Yadê wexta êrîş dikirî medenî hedef digirtin? Walla medenî tu zanî Xelkê sivîl mesela. Erê erê ê yanî esker herekî di cî xwe de bû. Medenî yanî pir li hêla me hebû. Li hêla ana bê li hêla Mehetê, li hêla Xeraba, li hêla Sirya Hesekê wan hevqasî tune bû milet. Wê çaxê xalî bû. Kes tê di wê derê tune bû. Îca di hêla me de hebû. Em hêla Zorava de. Milet pir li hêla me bû û ji xwe şer ji wê hêla me de dest pê kir. Teyt cebhe li pêş bû, em jî li paş bû. Wilo bû wê demê. Û wextê hûn derdiketin kar we wê çaxê we ti tişt dikişand vî alî de. Meselen seyara hedef digirtin wextê xelk derdiket nav erdê xwe tiştê xwe. Wê çaxê te dema şer de wê çaxê kes mes nema diçû misliha. Ê koçber bûn wê çaxê koçber bûn ji bajar koçber bûn çûn bi dera ketin. Hatin bajarê hatin Dirbêsiyê hatin Amûdê Qamişlo li gund min derdora Serêkaniyê Tenûr şer ji derve serê kaniyê nehat firekirin. Di serê kaniyê di binê serê kaniyê de û ji aliyê Til Helaf û wê hêlê diçû. Li wê derê bû. Teqrîben çend cara koçberî çêbû di serê kaniyê de? Walla ji 2011 de heyanî 2013 de teqrîben li wê derê tê her her koçberî hebû. Ama berî 2017 de 2018 de wê çaxê ne stratejiyek di serê kaniyê de çêbû. Yanî kesekî yeqîn nedikir ku û serê kaniyê bê dagirkirin. Belê. Yanî her yekê bi karê xwe ve bû, ê mehelatê wan hebû, ê ku karê xwe dimeşandin. Yanî wê çaxê Serêkaniyê nih stratîjiya wê baş bûbû. Belê. Û ev şerê 2019 de hat û talanî wêranî ser xelkê de anî. Îca bi temamî koçber bûn. Belê. Yadê di wê demê de beriya 2019 tu tu carî tu koçber bû tu derket. Na. Hûn dûr de man. Em di wê derê de man. Di şerê 14 roja de zarokê me biçûçik bû. Ev lawkê me yê biçûk yanî emrî teqrîben sal û nîvek bû, du sal bû. Di şerê 14 roja de tey 14 roja ser hevdû şer bû. Belê. Berê cana şer hebû hindik hindik bû. Bes ama di 14 roja de berdewam bû şer. Mala me tika wî li meşrû bûn. Hêla dirbe Serêkaniyê li gundekî bûn. Rabû me wan şand wê derê. Motorekî me hebû. Birê wî ê mezin birê wan wan motor kir û çû wê derê. Carkê me wa ser serê xwe nerî ew hawin awa dizîvirê. Me got tiştê me zarokê xwe me ji vê derê xelas kir. Me digot bere herin ji ciyê şer derkevin. Me digot hawin wa li wê derê wê bigihê wan. Wellahî diçûn li nav genima wan diketin îja Ema nêzîkî hidûd bû, diçûn heyanî nêzîkî meşrû û dizî virîn diçûn wê derê. Xelk wê çaxê pir çûn. Ême em derneketin. Hûn derneketin. Ev cara ev ewel car û axir car 2019 de em serî kenê mala me bi zat ha. Belê. Balefir wê çaxê bi kar tanîn? Destpêka 2011 de balefir hat. Kar tanîn. Li çend ciya xistin li Serêkaniyê li Mihetê xistin li Cemel Zorava xistin. Li çend ciya xistin. Belê yanî em dikarin bêjin Serêkaniyê ji destpêka ezma Sûrî jî êş dît û êrîş dîtin. Erê ca di 2019 de teyarê Tirkî bû. Erê. Ji xwe em ê derbasî wir jî bibin wî şerî şerî giran ku 2019 de te dî piştî dakirkirina Efrînê 2018 de Tirkiye derbasî axa Serêkaniyê jî bû. Yanî di wir de jî êrîşek pir giran, pir dijwar ser xelkê de hat. Û ji xwe me dît şervanên wê axê zarokên wê axê bûn. Li ber xwe dan û li hember wan êrîşa. Em dixwazin tu ji me re behsa wî şerî bikî. Roja saeta dest pê kirî. Destpêkê de ez wê çaxê asayîş bûm ez li mehkemê bûm. Wê çaxê konî çalakiya li hêla Mihetê li wê derê vegirtin. Tu li ser kar bû. Ez li ser kar bûm. Em sibaha ez saet heşta çûm ser kar. Îja tê tu ji Dirbêsiyê, ji Qamişlo, ji Dêrikê wê çaxê konê çalakiyê hatin çalakiyê. Belê. Xelk hatin derbas bûn rabû şebaba ji got kam ê mehkemeyê bigirin û em herin ku ma va çalakî li cem heye û em jî li mehkemeyê de ne. Rabû ez hatim malê teqrîben saet çi bû ez ji wê derê bi rê ketim teqrîben saet yek bû. Yekê nîvro. Yekê nîvro ez ji mehkemeyê ez bi rê ketim ez hatim malê. Belê. Ez hatim malê wa êşe ket serê min. Min jî pal da min dî carekê cîranê me dike haho haho. Malek berazî bû. Ez jî derketim min got hela binê wê çi ye. Min nerî girahiştinê çenteyê xwe û direvin. Çi ne çi got wela got Tirkiye êrîş kir. Tirkiye êrîş kir ez em derketin wext min şarê nerî layê birê me û qîza birê me tê cîranê me ne mizewecin hereket hewşa xwe ne seyarak zavê me hebû me cî zarokê xwe û hinek xiran mirad xistin seyarê de guama me herin rabû zilamê min jî got guama bi wan derkevin wê çaxê zarokê min gişt li cebha bûn kes li malê tune bû ez bûm û bûkê xwe bû. Û zilamê min jî eyn roja derba serê ganiyê de wê biça dewamî. Ew ew çû dewamî ew meşiya rakir sîleha xwe çû dewamî. Û em jî em li wê derê em jin tenê man. Rabû em bi zavê me re em hatin. Em hatin em der serê kaniyê derket rê û rêwanî tineyê. Li ecizê li çepê tirka xistine li ser riya mişrafa teyare li wê derê xistî agir bi wê derê ketî li haciz xistiyê rê û rêwanî tineyê seyare li belka guhê hevdû ketine. Film hat serê wê wî miletî. Hingî ji tirsa, hingî ji hêbeta. Ê ê tu bawer bike belkî gelek heba zarokê xwe ji bîra kirin. Di wî şerî de. Em hatin, em hatin cem xirpti soda me got em hatin me tişek bi xwe re nanî. Hew me di me di baqîn av me ji berradî derxist me bi xwe berî. Em em awa derketin. Me tiştek bi xwe re nanî. Rabû em hatin me em hatin gundekî me got demê li wê derê bin heya hebkî şer raweste em ê vegerin malê xwe. Ma şer qey saetek, du saet, sê saet, çar saet, pênc saet em em li şerê berê diçûn. Belê. E. Me dî şer nesekinî. Zavê me got heyrê got wa mala birê min li Tiltemir got heyrê em herin Tiltemir. Ya ma me got em ma em çend mal in ma em ê herin Tiltemir ser feq malek feqîr ew jî îşeta xwe bi zorê dike. Rabû em hatin Tiltemir rabû me ji mala apê min rê xist. Li vê derê li hêla Tiltemir li gund in. Belê. Rabû me ji wan lê xist. Me got were em ê vay em li vê derê em jin tenê ne. Vay wê Şemûsê her cemala birê xwe wela em jin tenê li vê derê man. Ez bûm pîreka zinar û pîreka ocelan bû. Û ew lawkê min bû û keçika zinar bû. Çûçik bû, emrê wî salek bû. Wela rabû hatin em anîn, em anîn Tilxezêl, em li Tilxezêl şoxlê 15 roj ra em li wê derê man û ji piştî 15 roj em hatin hevala li vê derê ev xanî dama û hatin li vê derê. Belê. Wexta tu ji wir derket tu carek din venegeriya wir. Na, em venegeriyan heya ana. Belê. Ya dê berî win derkevin ji wir. Wexta te behsa şer jî kir. Te ti dîmenin wilo bi êş li ber çavê xwe dîtin wextê win derdikevin ji wir? Ew dîmenê bi êş ew ew miletê ku li belka ku wê hevdû ketin. Milet yanî milet derketin yanî bi çi a bi êşî a herî giran bû. Ew şervanê ku li herekê li zawiyekê sekinî bûn sîlehê wan li piyê wan bû em milet direviyan. Milet diparastin em milet yanî ji koçberî ji wê derê koçber bûn derdiketin. Ha ew a herî zehmet ku ew şervan li şûna me re diman û me re milet em derketin. Ew zehmetî bû. Ya dê wextê tu ji wir derdikevî yanî em bêjin şiûrê te çi bû wê çaxê? Te ti gotin wilo di bîra xwe de te nedigotin? Walla walla wextê em derketin mirina me bû. Yanî me ne şerê teyara ba dîsanê ji bera wek eyamê berê bera bi baba ba ya bi hawna ba ya em dernediketin. Bera dîsanê ew şerê berê ba em dernediketin. Êma teyare şerê şerê ana şerê giş bûyî teknîkî yanî êrîş kirin. Me dît me dît dagirkeriya Tirkiyê him li dijî Efrînê teyare balafir bi kar anîn him jî Serêkanî. Belê rast e. Belê. Ji xwe şervanên wan dera jî digotin. Digotin ger ne ji balafirê ba. Belê. Yanî bostek ji axê nedihat Na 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 wallah elazîm em em dernediketin û heyanî mirinê jî em dernediketin. Belê. Bes teyare pişta millet şikenan. Ana bû çend sal tu li vê derê jiyan dikî? Wallah ev şeş sal eva sala heftay. Ma çar meh heft salê me doz bixin. Nehê meha deha Belê. Heft salê me doz li vê derê diqede. Heft sal ji koçberiyê. Heft sal ji koçberiyê. Tu ji me re behsa vê ji va sala bikî. Êşa koçberiyê kîjan alî de we dikişandin? Walla koçberiyê de mere ça yanî mere dire ciyekî di. Ne warê mere ye. Yani ana va heft salê me em li vê derê ne em li vê mentiqa Hesekê ne. Belê. Yanî tu bawer dike em em rojê dispêrin rojê saetê dispêrin saetê deqê dispêrin deqê em dibên kengê em vegerin. Em vegerek bi ewle dixwazin, vegerek bi bi xweşî em dixwazin, em dixwazin em jî vegerin bajarê xwe, di bajarê xwe de em jiyan bikin. Yanî em çiqasî li vê derê bimînin ne ne bajarê me ye, ne welatê. Erê em ana em dibên em koçber in, em koçberê bajarê xwe ne. Ew însanê koçber in, ew koçberê çêbûyî ê giçûne Almanya, ê giçûne Tirkî, ê giçûne Kurdistanê, ê giçûne dewletê ji derve ew koçber in. Ême em koçberê Di bajarê xwe de koçber bûne. Ma va orta me û serê kanî sê rib saet. Wek yekî tî bû av li ber wî bû nikar her avê vexwe. Rast e. Ha ev zehmet e jî. Belê. Ya dê te got keçikên te jî ew jî di kampa de jiyan dikin niha li vê derê. Rewşa wan em bêjin di alî havînê de, di zivistanê de ew jî çi êşê dikişînin di vî milî de? Walla havînî germayî çadir e. Çadir. Royî. Ma dana tu dibîne rok li çadirê xwe çadir dikele. Û ziftanî jî cemidî. Belê. Ziftanî feqîra zarokê wan hûr betaniya tu dibînî tu wextê tu derê wê de tu dibî qey bala li wê derê vekirî hingî betaniya davên ser xwe û dinya ziftan û sar û sermayî. Rast e. Û havînî jî germ e. Germ e û di alî avê de mesela Av havînî. av av berê av pir bû bes ana dibê av nemayî. Tê min sema hevqasî nemayî. Ana berê ji wextê av cana dihat ceman av hevqasî ne nedigiya ceman. Tê din xelkê dibinî di asasê metbexa de henefî dibinî divekirinê av nar gelek metbexa gelek hebana we malbatê me li wê derên avê dikirin. Tu jî vê zehmetiyê li vir jiyan dikî? Erê ma ça ma av bikirînê ma her tişt bikirînê li vê derê. Ma ne ciyekî zîraeyê got tu ji xwe tu tiştekî di hewşa xwe biçînê tê ji xwe tê di ber ber tê ji malê re tê hilînê. Li vê derê giş bûyî bikirîn û tu zanî jî miîşet zehmet bûye. Yanî tiştek nema digihê ser tiştekî û bileks ev dolarê ku biha bûne mala xelkê jî gelek ka xira kirin jî. Yanî her tişt biha bûye tişt nema tê kirîn. Ya dê te dî destpêkê me behsa cejna kir. Yanî cejn çawa dihatin pîrozkirin. Tu niha li vê derê tu cejnê xwe çawa derbas dikî? Walla ev heft salê me li vê derê in ez bawer im ez çend car ez çûm ber kevirê layê tiyê min li wê derê û layê birê min li wê derê ye. Em diçûn ber kevirê ma em cejnê çawa derbas dikin? Cejn em tenê ne û kes li dora me tune yî. Em cejna xwe li mala xwe pîroz dikin. Ê me zarokê me tên derdora me. Ê me tên. Bes ê me weke carna piştî yanî piştî îdê bi rokê wan em dirin kampê cem zarokê xwe wan. Ê merivê me wan û em tên malê. Rast e. Em dikarin bêjin yanî cejna we jî tune ye heya ku vedigerin. Na, ti cejna tune ye. Ya de piştî tu derket ji Serêkanê tu carî te mala xwe dît? Ana mala te çi pê hatî? Mal xerabe ye. Xerab bûye? Xerabe ye. Malek dêrî tê de bû jê derketin derî ji bake şirîtê kehrebê tişt xiradê hebû ê heyî birin çar dîwar hiştin. Piştî wê re rabûja xwe ê derdorê ne hatin ew dîwar mîwar û ew metbex û ew seramîk û ew bilat wan giş kelandin û çûn. Xerabeyî. Xerabeyî. Teyarê jî li kêleka me xistî li şar'ê şar'an ve bi xwe. Em li viyalî şar'ê ne ew li wiyalî şar'ê ne zarokê me teyarê li mala wan xist kir erda rast Teyarê lê xist xaniyê me jî giş çiriyayî ew xurfa li aliyê şar'ê giş çiriyayî giş çûye tade lê hatî e rast e û erdê serê kaniyê jî berê siste jî rast in tey dere. Yadê niha hûn li vê derê piştî hûn koçber bûne hûn çawa jiyanê xwe peyda dikin? Yanî mesela hûn vê derê te erda diçînin wek pezê we hebê tiştê we hebê? Na na tiştekî me tune ye. Na na ne pez heye û ne tiştek heye. Ev darane ev mesre'a hanê em hatin ketin vê mesre'ê ev dar in û çend mirîşkê me hene û zarokê me derin dewama xwe vedigerin û em li malê awa. Ez berê di esayîşê de bûm. Ez pênc sal di esayîşê de mam ez jî pê ez derketim ez hatim ez malê rûniştim. Ti karî nakim. Wextê te li Serêkaniyê jî te karê xwe di asayîşê de te cî girtibû. Serêkaniyê teqrîben salek bû û piştî wê jî ez hatim vê derê di çar sala jî ez mam. Sê sal û nîva çar sala jî ez mam û pişt re ez derketim. Yadê te dî niha yenî gorî lihevkirinê tê kirin, peymana hatî îmzekirin navbera Qesedê û û hikûmeta demkî jî te dî xala vegerandina koçbera bû. Xelkê Efrînê ana kerwanê dawî jî birêket kerwanê heştemîn bû vegeriyan. Cihê warê xwe piştî ew qas êş ew jî çend koçberî tê re derbas bûn. Niha ji bo xelkê Serêkaniyê jî yenî hêjmarek ez bawerim 14 hezar malbet hat qeydkirin ji bo vegerin ew jî. Yanî tu vegerekî tu çawa dixwazî? Walla em vegerek bi ewle dixwazin. Vegerek bi aramî em herin aramî hebe. Got asayîşa me li pêşiya me be. Hêza me hebe. Hêza me li pêşiya me be got em herin bajarê xwe. Wextê ku hêza me tune bû, aramî tune be, em nikarin derbasî wî bajarê bibin. Erê bajar bajarê me ye, mal malê me ye, bes em nikarin derbasî bibênê. Leno ana em herin wê êrîşê ser me çêbibe. Em dixwazin wextê ku vegerek jî hebe, em giş bi hev dûr vegerin, em bi yek destî em vegerin ji bo ê ku li wê derê hesaba îdin ji me re bike. Em tek tek vegerin em nikar vegerin. Ji bo ewlehiya Ji bo ewlehiya me. Ma ewlehî tune be veger jî tune ye. Ma ewlehî hebe heyanî ku me re veger. Ma bê ewlehî me me re nikar. Ana ma ji bo çi em koçber bûne em hatine vê derê? Ma ne ji bo ewlehiyê. Ew vê derê bi ewlehî em hatine vê derê. Belê. Ya dê di dawî de tu dixwazî tiştekî bêjî ji bo Serêkaniyê, ji bo xelkê tiştekî parve bikî? Walla ez dixwazim alê Serêkaniyê em bi kêf û xweşî vegerin. Bi yek destî em vegerin. Em li wê derê em dîsanê kêf û xweşiya xwe em bikin. Dîsanê em li bajarê xwe em dîsanê civatekê em em bi hevdû re rûnên. Go go ev tiştê go heft salê go derbas bûyî em ji bîr bikin. Belê. Yani ne heft sal tenê ev 15 sal em vê êşa hanê dikişînin. Ji 2011 de em vê êş û azarê dikişînin heye ana. Belê. Yani ne rok û ne di doy û ne me salek û ne di sale. Em êşê dikişînin. Rast em wê bêjin ev bû heft sal ev êş tê kişandin. Belê. Belê ya dê em spasiyê te dikin. Îro ev derfet çêbû, me hevdû jî nas kir. Em bi hêvî ne di demek nêz de jî tê jî vegerî mala xwe û carek din em bibin mîvanê mala te lê vê carê li serê kaniyê li mala te. Înşallah ya ehla û sehla ser çava hûn jî bi xêr û silamet hatine vê derê ser sera û ser çava hûn hatin. Gelek spas ji bo te. Spas xweş. Heft sal ji koçberiya me derbas bû. Lê em tu carî serê kaniyê ji bîr nakin. Tu mal û tu war nabin wek cihê me û mala me. Bi vê awayî koçberên serê kaniyê jiyana xwe berdewam dikin. Ji destpêka krîza Sûrî û heya roja îro Kurda li her deverekê para xwe ji êşê dîtin. Lê li hember vê êşê tu carî dev ji berxwedaniya xwe bernedan, dev ji hêviya vegerê jî bernedan û tu carî teslîmkarî ne li hember dagirkeriyê û ne li hember ti siyasetan qebûl kirin. Bi vê awayî jî em gihiştin dawiya xeleka me. Heya xelekek din bimînin di nav xêr û xweşiyê de.